Rahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ev tefsîra me Kurdî, Kürtçe tefsîr ku em dibêjin, zû da me qeyda wî çênekiribû. Em ji Sûreya Araf hatine ayeta 82 ya ji niha em ê înşallah tekrar dest pê bikin. Rebbê Alemê wiha dibêje, behsa qewmê Lût dike, dibê wema kane cewabe qewmihî. Wextê ku Hezretî Lût ji wan re got, te ayeta berê got innekum lete'tûne ricale şehweten min dûnî nîsayî bel entum qewm musrifûn, got win qewmekî ku win diçin ba mêra şehwet olarak naçin ba pîreka belkî win qewmekî îsrafçî ne, win normal tişta di heqê wî da îstîmal nakin. A cewaba wan çi bû? Ve ma kane cewabe qewmî îlla en qalû, cewaba qewmî wî nedibû îlla gotin, Exricûhum min qeryetikum, heyra vana derxin ji gundê me, ji bajarê me vana derxin, yanî Lût û evê ku pê îman anîne, înnehum unasûn yeteteherûne, evana hinkî însanê xwe tahir dikin ji vî îşî, naxwazin bulaşmişî vî îşî bibin, wan derxin jê, belkî yanî ku dibên qewmê tahir belkî bi wan tinaza jî dikin. Feenceynâhu ve ehlehu, Rebbê Alemê divê me xelas kir wî û ehlê wî, îlla imreetehu, pîreka wî na. Çunkî pîreka wî jî kanet minel kanet minel gabirîn, pîreka wî jî ma tevî evê ku Xweda ezab da wan. Çunkî pîreka wî jî li ser eqîda wan bû, li ser eqîda evê ku vê fahîşeyê diçin ba mêra, lûtîtiyê dikin, lîwatê dikin, ew jî li ser eqîda wan bû, li ser baweriya wan bû. Loma wextê ku Xwedayê Teala ezab şande, çawa kir? Da wê jî. Ew jî kete ber wî ezabê. Ve emterna eleyhim metera. Rebbê Alemê divê me baran bi ser wan da bi baranekî. Fanzur keyfe keyfe kane aqîbetul mucrimîn. Ka binêre divê aqîbeta gunekara çawa ye. Yanî Rebbê Alemê barandina ezabê barandiye bi ser wan de. Ve îlâ Medyene exâhum Şuayba. Rebbê Alemê divê me şiyandiye bal qewmê Medyenê va jî me Şuayb aleyhisselam şiyandiye bal wan va pêxember olara. Qale ya qewmî ibudullahe. Got ey qewm, ey qewmê min îbadetê Xweda bikin. Ma Qale ya qewmî ibudullahe ma lekum min îlahin geyruhu. Ji we re ji xeyrî wî pê ve îlah tinin. Qed caetkum beyînetun min Rabbîkum, muheqeq hatiye bi bal we ve beyînekî yanî mucîzeyê, mucîzê ji teref Xweda da, wehya ku ez ji we re dibêjim ev ya ji teref Xweda da ji we re hatiye. Feewfil keyle wel mîzane, win pîvanê û kişandinê heqê wî bidine kê, yanî bi temamîle kêmasiyê nekine kê, wela tebxesun nase eşyaehim, win kêmasiyê nekin malê însana, tiştê însana, ku win bibêjin ev yanî heqê wî ne ewqas e, win rabin wan bixapînin, win rabin hîla di wan de bikin, wisa nekin. Wela tufsidu fil ardî ba'de islahîha, û win piştî ku erd Ji teref pêxembera û etbaê wan de erd hatiye selhandin, win fesadê li ser riyê erdê nekin. Zalikum xeyrun lekum, a evan tiştê hanê ji we re bi xêrtir in. Yanê win heqê însanan nexwin, win kîl û mîzanê xwe bi heqê wî bi temamî le bidin wefakirin, ev ya ji we re bi xêrtir e, în kuntum mu'minîn, eger ku win ji mu'minan bin û îman bi Xweda bînin. Wela teq'udu bi kulli siratin tu'idune we tesuddune an sebîlillahî wela wela teq'udu bi kulli siratin rûnenên li ser her rê yanî ku hûn rûnên hûn însana ji bo ji riya Xwedê bifetlînin. Wela teq'udu bi kulli siratin tu'idune we tesuddune an sebîlillahî hûn însana tehdîd bikin û hûn însana bifetlînin ji riya Xwedê. Û mifetirînin jî kê men amene bîhî, ew kesê ku îmanê bi Xweda bînin û wan ji riya Xwedê bifetilînin. We tebgûneha îwecen, win dixwazin ku win riya Xwedê xor bidin nîşandan. Veya xwe win dixwazin win xorayiyê têkin riya Xwedayê Teala. Wezkurû îz kuntum qelîlen, di bîra xwe bînin wextê ku win hindik bûn. Yanî piştî evana yanî qewmê Şueyb jî ketine pey qewmê Lût wan, piştî ew qewmê berî wan ku çûne hîlakê, evana ji wan mane win hindik bûne. Di bîra xwe bînin wextê hûn hindik bûne. Hem hûn bi sayiyê xwe hindik bûne, hem bi quweta xwe ya malî hûn hindik bûne. Ama Rebbê alemê we zêde kiriye. Wenzurû keyfe kane aqîbetul mufsidîn, Ka binêrin aqîbeta evê ku fesadê kirine li ser riyê erdê çi ye, çawa ye. Hûn digerin li şehr û bazara, bajara, li şaristana hûn dibînin evê ku fesadiyê kirine li ser riyê erdê, Rebbê alemê çi bela û musîbetî daye wan, hûn jî viya binêrin û jê îbret bigirin. Ve în kane taîfetun mînkum amenû billezî ursiltu bîhî, Eger taîfekî ji we îmanê bînin evê ku ez pê hatime şiyandin, vê wehya ku ez pê hatime şiyandin, taîfekî ji we îmanê pê bînin, we taîfetun lem yu'mînû, taîfekî jî îmanê neyîne jî, fesbîrû ka sebir bikin, heta yehkumallahu beynena, heta Rebbê alemê hukum dike di navbeyna me de, we huve xeyrul hakimîn, Rebbê alemê jî en xeyrê hakima ye. Ka evê ku îmanê tîne wê kar bikin ya evê ku îmanê nayînin ew ê kar bikin, ew ê Rebbê alemê biya bide beyankirin, belê ka win sebir bikin. Yanê ev ya jî di binê di binê vê şîreta hanê de yanê tehdîd heye. Yanê win ê zirar bikin. We îmanê naniye win ê zirar bikin. Qâlel mele'ullezîne istekberû min qewmî Qâlel mele'ullezîne istekberû min qewmî Evê ku tekebbir û qurretiyê dikin ji qewmê wî, gotin çi? Lenuxricenneke ya Şueyb wellezîne amenû me'eke min qeryetîna. Muheqqeq em ê te ey Şueyb û ê ku îmanê anîne bi te re em ê ji bajarê xwe derxin. Belê. Û ew lete'ûdunne fî milletîna. Ya tu tê werî bi fedlî werî ser dînê me. Ê ana jî wisa ye. Yanê însanê taxût û zorba dibê ya win ê werin ser dînê me, win ê dev ji dînê xwe berdin ya jî Hûn ê dev ji vî memleket û bajarê berdin herin. Qale, Ewelew kunna karihîn, dibê Hezret Şueyb got qey hûn bi zorê dikin? Yanî gere em bi zorê werin ser dînê we, bi zorê nabe. Qed iftereyna alallahî keziben, muheqeq em îftîra dikin ew çax ser Xweda em virra dikin, în udna fî milletîkum, eger em bifetirin werin ser dînê we, ba'de îz neccanallahu minha, Piştî ku Xwedayê Teala me xelas kiriye ji vî dînê we, em carka dinê bifetin werin ser vî dînî, em ew çaxê çi dikin? Em ew çaxê em ew çaxê li ser Xweda îftîra dikin. Ve ma yekûnu lena en ne'ûde fîha îlla en yeşâ Allahu Rabbuna. Nîne ji me re ku em bifetirin îlla ku Xweda Rebbê me ew bixwaze. Ew bixwaze me bifetilîne, Xaric em kendiliğinden em nikarin bifetilin werin ser dînê we. Wesi'a Rabbuna kulle şeyin ilma Rebbê me îlmê wî her tiştî di xwe de girtiye. Alallahi tewekkelna me tewekkula xwe daye ser Xweda. Rabbena iftah beynena we beyne qewmina bil heq Ya Rabbî tu me û qewmê me bi heqiyê ji hev biqetînî. We ente xeyrul fatihîn tu en xeyrê evê ku meriv ji hev biqetîne tu yî ya Rabbî. Ve qâlel mele'ullezîne keferû min qewmihi, Gotin evê kafir ji qewmê Hezret Şueyb, Leîn ittebe'tum Şueyben, Evê kafir demekî ji evê mu'min re gotine, Leîn ittebe'tum Şueyben, Eger hûn bi tabi'ê Şueyb hûn îmanê pê bînin, înnekum îzen lexasîrûn, Muheqeq ew çaxê hûn dibin çi? Ji xesarkera hûn ê xesar bikin, hûn ê zerar bikin. A feexezethumur-recfetu. Rebbê alemê dibê lerzekî wan girte, feesbehû fî darên casimîn, ew di mala xwe de bûn weka cenaze, bûn weka laşekî bê hereket, di cî de mirin. Ellezîne kezzebû Şueyben ke'en lem yegnew fîha, a evê ku tekzîba Şueyb kirin sankî qet nemabûn di wan mala de û di wan mala de kêf û zewqa xwe nekiribûn, tiştik di wê der de nema sax çû. Ellezîne kezzebû Şueyben kanû humul xasirîn. Ev ê tekzîba Şueyb kirin, ew her bûn ji xesarkera. Fetewella anhum. Hezret Şueyb pişta xwe da wan weqale ya qewmî, Ey qewmê min, leqed eblextukum rîsalati Rabbî, muheqeq min rîsaletê Rabbê xwe teblîx kir ji we re, we nesehtu lekum, û min nesîhet jî ji we re kir. Nesîhet yanî ez samîmî bûm ji we re. Îja di rîsalatê gotiye bi cem'îkî gotiye ya em vê mana suhufê ku yanî suhuf û ewka ya ji wan wanê evê berê pêxemberê berê evê berî Şueyb ku em bêjin mesela Hezretî Îbrahîm û Hezretî Nûh û wan evê wan jî tev gotiye ji wan re. Benê fekeyfe asa ala qewmin kafirîn çawa ez ê mehzûn bibim çawa ez ê miteessir bibim bi qewmê li ser qewmê kafir qewmekî ku îmanê neyne ez ber wan nakevim. Rebbê alemê ber nakeve ez jî ber nakevim. Ve ma erselna fî qaryetin min nebiyyin îlla exezna ehleha bil be'sai ve darrai le'allehum yederre'ûn. Me neşandiye, me neşandiye di bajarekî de ji pêxemberekî îlla exezna ehleha bil be'sai. Îlla me girtiye ehlê wî bajarî, me çi aniye serê wan? Me feqîriyê, birçîbûnê û me belayê û eynî zeman nexweşîna aniye serê wan, le'ellehum yetederre'ûn, hêvî heye ku ew stûxorayiyê bikin û xwe deyînin ji bûne emrê Xweda re. Sümme bedelna mekane seyyete l-hasenete, me tekra di ciyê van bela û musîbet û be'sa û derrayê de me tekrar wan kire bolixiyê û me wan kire fireyiyê heta efew heta bol bol ji wan re rizqê wan hate we qalû a ji vana gotin qed messe abaena derra'u we serra'u ev bela û musîbet evan bela û musîbeta yanê ev qetlixa hanê vê xelaya hanê veyaxud evan nexweşîn û belayê hanê hatibûn serê bav û kalê me jî çendekî ma derbas bû çû nekeviya emrê Xweda ye a Rebbê alemê vê wextê wisa gotin feexeznahum bexteten Me ji nişkav da wan girte û hem la yeş'urûn, ewan qet ferq nedikir. Welew enne ehlul qura amenû, eger ehlê bajara îmanê banîna, wetteqew, ji Xweda bitirsiyane, lefetehna eleyhim berekatî minessemâî, me yê derê bereketa asîmana li wan vekira, derê bereketa erd û asîmana, bereket minessemâî wel erdî. Welakîn kezzebû, feqet vana tekzîba Tekzîba pêxemberê Xweda kirin, tekzîba wehya Xweda kirin, feexeznahum, Rebbê alemê divê me wan girte, bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb vê tekzî, bi sebeb evan gunê ku wan dikir, me wan ezab da wan. Efeemîne ehlul qura en ye'tiyehum be'suna beyaten we hum naîmûn, Qey emîn dibin ehlê bajara ku em ji bi serê wan de bela bînin, Bi şevê û ew jî di halê ku di xewê de ne. Di halê xewê de em belayê bi serê wan de bînin. Şewa hinkî zelzele û hinkî evan deprema bi şev digirin ser însana. A dibê ew jî Rebbê alemê dibê qey evana ehlê bajara emîn dibin ku ew êvarê em bi serê wan de bînin ew di xew de bin em bela bi serê wan de bînin. Ka yanî ew emîn in. Ku ew emîn in em ê neyînin bi serê wan de. Ewe emîne ehlul qura en ye'tiyehum be'suna duhan we hum yel'ebun. Ya jî ew emîn dibin ehlê bajara ku em bi serê wan de bela bînin, ezab bînin di wextê duhayê de, di wextê selat duha wan de heye we hum yel'ebun ew di halê ku ew dileyîz û û di eylence û oyînê xwe de ne em anîden belayê bi serê wan de bînin ezabekî. Efe emînû mekrellahî. Qey emîn dibin ji ezabê Xweda, Fela ye'menu mekrellahî, emîn nabin ji ezabê Xweda illel qewmel xasîrûn, illa qewmê ku xesar kirine, zerar kirine. Ewelem yehdî lillezîne yerîsûnel erde, qey me beyan nekiriye, qey natiye beyankirin, lillezîne yerîsûnel erde, ji bûna evê ku bûne warisê erdê mîn ba'dî ehliya, piştî ehlê Ehlê wê derê çûne hîlakê û me tekrar wan kiriye warisê wê derê, me qey beyan kir nekiriye ji wan re, En lew neşâ'u esabnâhum bî zunûbî. Eger em bixwazin, em karin bi sebeb gunê wan bela bi serê wan de ji bînin. Ve netbe'u elâ qulûbihim a em ser qelbê wan jî mor bikin, fehum lâ yesme'ûn ew asla indî se nakin. Tilkel qura nequssu eleyke min enbâiha. Evan evan bajarê hanê Em hîkaye û xeberê wan qisse hîkaye dikin li ser te. Weleqed caethum rusuluna bilbeyinat. Muheqeq hatibû bi bal wan ve Resûlê me bi ayet û û mucîza û bi delîla Xweda vê me şandibû. Fema kanu liyu'minu ew nedibûn ku îmanê banîne bîma kezzebû bi sebeb tekzîba xwe Bîma kezzebu min qeblu, bi sebeb ku berê wan tekzîb kiribû, ew indî nedibûn ku îmanê bînin. Kezalike yetbe'ullahu ala qulûbil kafirîn. Eynî wiha Rebbê alemê çawa dike? Rebbê alemê mor dike ser qelbê kafira, ew qelbê wan indî tesîra wehyê lê nake. Wema wecedna li ekserihim min ahdin. Rebbê alemê dibê, Em mewcûd nebûn ji pirrê ji wan re ku soz û peymanê xwe û ehdê xwe bi cî bînin. A wê wan soz û ehdê ku bi Xweda re dabûn, wan we'z û şîretê ku Xweda ji wan re gotibû û ku wan gere bi cî baniya, ema divê Rebbê alemê dê pirrê ji wan. Em mewcûd bûn ku çi nakin? Ku sozê xwe bi cî nayînin. We în wecedna ekserehum lefasiqîn yanî we ma wecedna ekserehum lefasiqîn. A em mewcûd nebûn îlla ku pirê wan çi ne? Ku fasiq in. Yanî ji emrê Xweda dertên. Summe be'esna min ba'dihim Mûsa. Me di pey de şiyand piştî van pêxemberê derbasbûyî me çawa kir? Me Mûsa şand bi ayatîna, bi ayet û elametê me, Rebbê alemê bi mucîzeyê ku me dayê kê me wî şiyand. Me wî şiyand bal kê ba? Îla Fir'ewne we mele'ihî, bal Fir'ewn û qewmê Fir'ewn, fezelemû biha. Evana zulmê kirin. Yanî bi ayetê me, li ayetê me zulmê kir îmanê bi wan nayîne. Fanzur keyfe kane aqîbetu mufsidîn, ka tu binêre ku aqîbeta însanê ku fesadê dikin li ser rî erdê aqîbeta wan çiqa pîs û nebaş e, ka binêre cê îbret bigire. Ve qale Mûsa ya Fir'ewnu înnî resûlun min Rabbil alemîn, Ey Fir'ewn! Ez resûlekî ji teref Rebbê alemê de hatime şiyandin, heqîqun ala en la eqûle alallâhi illel heqe, Layîq e ji min re, layîq e ji min re ku ez li ser Xweda ji xeyrî heqiyê pê ve Asla tiştekî nebêjim. Belê. Yanî layîq e ya ez jî ez mesela layîq e ji min re ev tişt ya jî ez pir haris im, ez pir aşirî îsteklî me ku ez ji xeyrî heqiyê pê ve li ser Xweda asla tiştekî nebêjim. Qed cî'tukum bi beyînetin min Rabbîkum ez hatime bal we ve bi beyanekî, bi mucîzena ji teref Rebbê Rebbê we de, Fearsil me'ye benî Îsraîle, Tu Benû Îsraîliya bi min re bişîne. Em ji Qudsê, ji Misrê derên ji binê te'de û eziyeta we û Qibtiya em herin, em herin Beytulmuqeddesê, em herin Qudsê. Qale, a Fîr'ewn cewaba wî ewa bû ku ji Mûsa re digot, În kunte cî'te bi ayetin fe'ti biha. Eger ku tê mucîzekî bînî, bîne. În kunte mine's-sadiqîn, eger tu ji rastgoa yî. Feelqa esahu, Hezretî Mûsa gopalê xwe avêt, feîza hiye su'banun mubîn, hemen ew çawa bû? Bû me'rekî mezin û açiq derkete rastê. We neze'a yedehu feîza hiye beydâ'u linnâzirîn, destê wî dêmekî ji ber ku li Afrîqa dimînin, destê wî wisa wek ê zencîya wisa Çermê destê wî reş bûye. Ama weneze'a yedehu destê xwe wextê derdixe, feîza hiye beydâ'u linnâzirîn sipî dibe ji bona evê ku dibînin re. Ji bona temaşevana re destê wî yê ku zencî ye wisa destê wî reş e, destê wî sipî dibe. A ev yek ji bi xwe yek ji çi ye? Yek ji mucîzê Xwedayê Teala daye Hezretî Mûsa. Qâlel mele'u min qewmî Fir'ewne Dibê ev îlenî gelenê qewmê Fir'ewn gotin, Înne hâzâ lesâhirun alîm, Got ev ya sihirbazekî zana ye, yurîdu en yuxricekum min ardîkum femâzâ te'murûn, Ev ya dixwaze we ji memleketê we derxe, ka hûn çi emir dikin em çawa bikin? Qalû ercih we exâhu we ersil fil medaînî haşîn. A, got, qalû, gotin, ercih, wisa wî bisekirîne, wî te'xîr bike û birayê wî jî ezab ana nede wan. Ana nede wan. We ersil fil medaînî haşîrîn. Bişîne bajara bira tev top bibin. E. Ye'tûke bi kullî sahirîn elîm. E. Bira çi bin? Bira temamê sihirbazê te yê zana bînin. We ca'e seharetu fir'ewn. Sihirbazê Fir'ewn tev hatin. Qalû inne lena le ecren în kunna nehnul galibîn. Got, ji me re yanî. Di qîraetê de e inne lena le ecren e û di qîraetê de inne lena le ecren. Muheqiq ji me re mukafatkî heye eger em xalib werin. Ya jî ji me re mukafatkî heye qey ku em xalib werin. Ew qîraetê ku îstîfham tê de hebe, hemze tê de hebe, ew ya teqwiya wî dike, cewaba wî Rebbê alemê û şey ayetê de cewab dide ku Fîrewn ji wan re wiha dibêje, Qale ne'em, got erê. Demek yanî vana pirsîne. Ne, berê erê ji we re ji xwe mukafat heye û we înnekum ji zêdetirî wî jî we înnekum le minel muqerrebîn hûn ê bibin ji însanê nêzî min, hûn ê bibin indî ku ev ê ku hûn ê bin çewra min ez ê we gelek gelek nêzî xwe bidim. A hûn ê bibin indî yanî weka berdevkê min ez tiştekî bêyî we indî qerar nadim. Qalu ya Mûsa indî van sihirbaza got. Ya Mûsa, îmma en tulqiye we îmma en nekûne nehnu l-mulqîn. Got ya Mûsa ka tu sêhrê xwe derdixî davêjî veya xwe em sêhrê xwe derxin û bavêjin. A tabî ev ya jî dêmekî di yanî weka bînewî ewkî ji wan yanî wisa merîfetekî dide nîşandan ji wan yanî ku pirî bi xwe emîn bûne, guvenmiş bûne, gotine Mûsa jî berê bavê û em jî berê bavê ji xwe em ê xalib werin. Qale Mûs, qale elqû Hesdê Mûsa qet teredudê nekir. Negot ku vana berê bavêjin ey milet keve binê tesîra wan, ez ê berê bavêjim. Hesdê Mûsa jî ji wan bêtir bi xwe û bi wehya îlahî guvenmiş dibû. Heta dibê serê sihirbaza serê sihirbaza ji Fîrewn re wiha dibêje, Dibê eger ew Temamê sihra dinyayê bîne jî ez ê wî mexlûb bikim ama ku ji asîmanan da nîn be. Ku ji asîmanan da xaric wekî de wî mexlûb bikim. Qale elqû felemma elqew seherû e'yunen nas. Got bavêjin. Wextê vana avêtin ber çavê însan wisa weka sihr çêkirin. Westerhebûhum wan tirsandin. Wecaû bi sihrin ezîm. Evana sihreka mezin anîn meydanê. A we ewheyna îlâ Mûsâ. Rebbê Alemê dê me jî wehî kir bal Mûsa va, me got çi? Me got, Enelqî esake. Me got, tu jî got palê xwe bavêje. Wan, piştî sêrê xwe derxiste rastê, van mucîzeyê ku me daye te, tu jî bavêje, elqî esake, got palê xwe bavêje. Feîzâ hiye telqefu mâ yefikûn. A, wî ew çaxê dabil'and, van virê wan û hîlê wan ê ku anîbûn rastê vê sêra wan, vî got palê Hezretî Mûsa temamî dabil'and. Feweqe'el heqqu, heq kete rastê û webetele ma kanu ye'melûn, tiştê ku wan dikir temam batal bû. Fegulibû hunalîke, ew tev mexlûb bûn, wenqelebû saxirîn, û ew tev çawa bûn? Rezîl bûn, zelîl bûn. Ve ulqiye seharetu sacidîn, indî avêtin sihirbaza û hemen ketin ketin pozisyona secdeyê, hemen çûn secdê ji Xuda re. Qalû, gotin, Amenna bi Rebbil alemîn. Got çi? Got me îmanê bi Rebbê alemê anî. Rebbê Mûsa û Harûn. Bi Rebbê Mûsa û Harûn. Îja divê çima vana hemen îmanê pê anîn tefsîr dibêje, Dibê îlim welew îlmê şeytanî be jî roj gihê fayda meriv dide. Îlmê vana ji ber ku îlmê sihrê hebû, wextê Hezretî Mûsa got palê xwe avêt, vana bi îlmê sihrê lê nihêrtin got wellahî viya ne sihr e. Ku sihir biya li ber çavê însana temamê van dar û tişt û tebayê ku me boyax kiribû, me li hev xweşik kiribû ji bo însana bixapînin, temama xor û tişkî jî li rastê nema. Ev ya elametê ku ev evê Mûsa kesê lik li wehy e. A ew wê sihra xwe û wê sihr îlmê xwe yê sihrê ew bû sebebê hîdayeta wan îmanê pê anîn. Me jê fehm dikirin yanî. Wana gotin çi? Ku me îmanê bi Rebbê alemê anî ku Rebbê Mûsa û Harûn e. Wextê wisa dibê temamê heyalê Fîrewn dikeve avê, tev bê heyal dimîne. Qale Fîrewnû, Fîrewn got, Amentum bîhî qeble en azene lekum. We îmanê rabû bi Mûsa anî berî ez îman ez îzna we bidim. Hûn bê îzna min, hûn ne memûrê min in. Hûn bê îzna min diçin îmanê pê tînin. Inne hâzâ lemekrun mekkertumûhû fil medînetî. Wellahî ev ya hîlekî ye, we hîle çêkiriye li şehir de. We û Mûsa tevî ye, hûn sêhrbaz in, ew jî sêhrbaz in. We rabû çi kir? We rabû hîle çêkir di vî şehrî de, lîtuxricû mine ehlehû. Ji bo ehlê vî bajarî ji vî bajarî derxin. Fesewfe te'lemûn. Hûn ê bizanin ji ana pê ez diçivînim serê we. Leuqeti'enne eydîyekum ve erculekum min xilafîn. Ez dest û piyê we çapraz ez ê jêkim. Ew e. Sümme leusallîbennekum ecmeîn, Di pey de ez ê we temama li qazoxa xim, li dara axaciya xim. Qalû, Evan van sihirbaza got, Înna îlâ rabbîna munqelîbûn. Aslida taşima me em ê werin werin neqilkirin herin bal Rebbê xwe va. Yanî tu me bikujî jî em ê herin bal Rebbê xwe va û tu me nekujî jî ji xwe sonuç variş mesîr bi bal Rebbê alemê va înna lîllah we înna îleyh raciûn em ê herin bal Rebbê xwe va. Piştî ku vay em zanin Rebbekî heye me fehm kir em ê herin bal va wellahî asla em ji îmana xwe nafetin. Wa ma tenqîmu mînna îlla en amenna bi ayatî Rabbîna. Tu nakî eyb û qisûr ji me re îlla ku me îmanê bi ayetê Rebbê xwe aniye, lemma caetna wextê van ayeta ji me re hatine. A wextê wisa dibêjin, evana berê xwe ji xîtaba Fîrewn difetlînin û berê xwe didin ezemeta Rebbê alemê û ew wiha dibêjin ji wan re, Rebbena efrix aleyna sebren. Ya Rebbî! Piştî me îmanê bi te anî. Ya Rebbî taqet û quwetê tu bidî ser me. Ya Rebbî tu sebra xwe birêjî ser me. Li ser bela û musîbetê ji niha û pê va ku Fîrewn ew ê weyne serê me, Ya Rebbî tu sebrê bidî me. We teweffena muslimîn. Tu me musliman olaraq bimirînî. Ya Rebbî ji xeyrî vî dînê Îslamê pê va li ser tu dînî tu me nemirînî. We qale el-mele'u min qewmi Fir'ewne etezeru Mûsa. Divê ev îlerî gelenê qewmê Mûsa gotin ji Fîrewn re, îlerî îlerî gelenê qewmê Fîrewn ji Fîrewn re gotin, Etezeru Mûsa we qewmehu liyufsidû fil ardî. Tu Mûsa û qewmê wî dêlî ji bo ku li ser rêyê vê erdê fesadê bikin. We yezereke we alîheteke û dev ji te û îlahê te tev berdin. Wextê wisa gotin ji Fîrewn re, Fîrewn wiha cewaba wan da, Qale senuqettilu ebnaehum we nestehyî nîsaehum. Ez ê zaroyê wan tev bikujim, ez ê pîrekê wan jî bêlim. We inna fewqehum qahirûn. Heyra em, em hê jî quwet û qudreta me heye li ser wan, em, em xalib in li ser wan. Evana ji binê quweta me derneketine, em bi wan karin. E. Qale Mûsa li qewmihî. Mûsa, Hezretî Mûsa ji qewmê xwe re got, Îsteînû billahî wesbîrû. Got win taleba alîkariyê ji Xweda bikin û sebir bikin. Innel arde lillahî, ev erd erdê Xwedê ye, ne yê kesî ye, ne yê taxût û pûta ye. Innel arde lillahî yurîsuha men yeşâ. Xweda bixwaze kê bike warisê vê erdê dike. Ev ê dinê ser serî li erdê dixe û wî dişîye cehennemê û însanê baş dike warisê ser vî erdê. Min îbadî, ji îbadê xwe. Wel aqîbetu lilmuttaqîn, belê aqîbet Paşî, xulase, dîsa jî însanê mitteqî re ye. Ew qazanc dikin. Win sebir bikin, divê win ê qazanc bikin. Hezretî Mûsa ji qewmê xwe re wiha dibêje. Qalû, Qewmê Mûsa gotin, Ûzîna min qeblî en te'tiyena. Eziyet li me dihate kirin, Fîrewn û qewmê xwe eziyet li me dikirin berî ku tu werî. Berî ku tu werî pêxember ola werî şandin, eziyet li me dikirin. Û we min ba'dî ma cî'tena, piştî ku tu hatî pêxember ola hatî şandin ji me re dîsa ev eziyet dewam dike ya. Me îmanê te anî, me got belkî em ji vê belayê xelas bibin. Evana em ji binê zulma Fîrewn û qewmî xelas bibin, ê dîsa dewam e. Ji Hezretî Mûsa re wextê ewa dibêjin, Qale esa rabbukum en yuhlike aduwekum. Hêvî heye yanî muheqeq e. Ew ê Rebbê we çawa bike? Ew ê neyarê we bibe hîlakê sebir bikin, we yestexlîfekum fil erdî û ew ê we bike xelîfê wan li ser riyê erdê. Ew ê we li pey wan bêle. Ew ê wî memleketê ku tê de zulmê dikin ew ê Xweda teslîmî we bike. Feyenzura keyfe te'melûn ew ê binêre ka Rebbê alemê win çawa tê de emel dikin, win çawa tê de dixebitin, win ji Xweda re diselihin ya naselihin. Weleqed exedna ale fir'ewne bissînîne we neqsin mine'th-themerat. Muheqeq me qewmê Fîr'ewn xelayê bi serê wan de anî û we neqsin mine'th-themeratî û kêmasiya fêkiyê wan û dan û dexlê wan Rebbê Alemê me kêmasî kire wî jî. Le'ellehum yezekkerûn hêvî heye ku ew di bîra xwe bînin yanî ew bifetilin ji van gunê ku dikin ji van Ezabê ku din mu'mina hêvî heye ku di bîra xwe bînin. Yanî me vê belayê bi serê wan de anî ku bifetirin, poşman bibin, tewbe bikin. Feîza caethum elhesenetu wextê qencîkî bi serê wan de bata, wextê qencîkî ji wan re bata, qalû lena hadîhî ku ev ya ji xwe heqê me ye, ev ya me heq kiribû, ev ya yê me ye, me vê qenciyê elde kiriye, ne ku Xwedê daye me. Ve în tusîbhum seyyi'etun Eger ku nebaşîkî, xerabîkî ya mesela em bêjin xelayîkî tiştekî bi serê wan da bata, yeteyyeru bi Mûsa we men me'ehu. Digotin çi? Digotin ev ya ji oxirsistiya Mûsa û ji eva ê pê re ye. Yanî Mûsa û evê pê re ji ber ku hatine vê diranê ev ya ji oxirsistiya wan e, yanê ji şanssistiya wan e, bela ku ew di nava me de ne, evana însanê bêyew min dibêjin ya, a bi sebeb wan vî tiştî bi serê me de hatiye. Ela innema taîruhum indallahi. Belê esil ezabê wan ji teref Xuda de tê dan. Yanê ev oxirsistî ku ew hesab dikin, ev ya ezabêkê ye ji teref Xuda de, Xuda ji wan re dişîne. Welakinne ekserhum la ya'lemûn, belê pirrê wan nizanin. We qalû mehma te'tîna bihî min ayetin litesherena biha fema yekûnu leke bimu'minîn. Ewan digot, Tu çi tu çi qatînî bîne ji me re ji ayeta ku tê me pê sihir bikî, ku tu divêyî ayetin yanî tabî. Ew ewan sihir wana qebûl dikin. Ku tê sihirê pê me bikî, yanî tu destê xwe derdixî, tu gopalê xwe davêjî, tu çiqa mucîza tînî bîne jî, em nînin ku bi te îmanê bînin. Fearselna eleyhim et-tofane. Xwedayê Teala pê me tofanê bi serê wan da baran. Tofana av û zelzele û ewkê û wel cerade kulliya me bi ser wan de şand, me ordiya kulliya wel wel qummele heşerata yanî eger spî ne, eger kêzik in, eger Rebbê alemê bi serê wan de şand, we defadî beqa û we deme dibe ku gen bin jî we deme û me xwînê xwîn bi serê wan de dibariya, a evana te me me şand jî ayatî mufesselatî hinkî ayetê me yê wisa açiq in û bellî ne, festekberû vana tekebburê kirin quretiyê kirin ser erdê, we kanû qewmen mucrîmîn ew bûn qewmekî gunekar û sûcdî. Welemma weqe'a eleyhim ricsu wextê ku ezabê Xweda waqi' bû li ser wan, qalû ya Mûsa evana gotin, ey Mûsa ud'û lena rabbeke. Gazî ke, dua bike ji Rebbê xwe re bîma ahîde îndeke. Bi sebeb wê qedr û qîmetê te yê ku li ba Rebbê te heye, leîn keşefte enne ricse, eger ku tu vî ezabî ser me rakî, lenu'mînenne leke, em ê îmanê bi te bînin, we lenursilenne me'eke benî îsraîle jî, em ê benû îsraîliya jî bi te re bişînin Qudsê. Felemma keşefna anhum ricse, Rebbê alemê di vê wextê ku me çi kir? Me. Vî ezabî ser wan rakir, îla ecelin hum balîxû, heta middekî, çunkî yanê Rebbê alemê wextê ezab nede qewmekî gunekar jî wan dêle lêviya rojekî, roja wan heye. Yanê mesela evê roja qewmê Fîrewn jî heta roja ku ewê di wan di avê de bifetisanda. A heta wê çaxê. Veya heta ecelê wan ê ku Xweda 70 80 sal daye wan ê peyda wan bimrîne û wê tekra wan bide ezab da. Yanê me wextê ku ser wan rakir ezabê xwe, bi bal heta ecelekî ku me daye wan ku ê bigihîjin wî ecelî, îdâ hum yenkusûn, evana çi dikirin? Evana tekrar difetinîn. Yanê vana soz dan bi Mûsa re got eger Rebbê te vî ezabî ser me rake em ê tobe bikin, poşman bibin, ema wextê ku Rebbê alemê divê me ji ser wan rakir, tekrar vana çi kirin? Evana tekrar fetinîn bi ser gunê xwe yê berê va îmanê nanîn. Fenteqemna minhum, me Rebbê alemê divê me întîqamê ji wan stand. Feegreqnahum, me wan fetisand fil yemmî di çi da? Feegreqnahum fil yemmî, me wan di avê da, di behrê da fetisand. Biennehum kezzebû bi ayatîna, çimkî vana tekzîba ayetê me dikirin, we kanû ena gafilîn û vana ji vana jî dibûn ji çi? Ji gafila. We ewresna el-qewme ellezîne kanû yested'ifûne meşarîqel erdî we mexarîbiha elletî barekna. A piştî ku Fîrewn û Qibtiya çûn, îja me erdê Şamê û erdê Misrê me tev kire waris qewmê kî? We ewresna el-qewme ellezîne kanû yested'ifûne, ew ê ku zeîf bûn ku Benû Îsraîlî in, ku Benû Îsraîlî bûn, ku zeîf bûn, me wan kir waris meşarîqel erdî we mexarîbiha, yanê şerq û xerbê memleket me tev wan kire warisê wî, me teslîmî wan kir. Elletî barekna fîha, ew memleketê ku me bereketê kiriyê kê, we temmet kelîmetu rabbike el husna, dibê temam biye kelîma Rebbê te bi qencî kelîma Rebbê te kelîm kelîma qencî kelîma Rebbê te temam biye ku me gotibû çi? Me gotibû we ewresene a kelîma Rebbê te jî ev e, we ewresene el qewme ellezîne kanû yest em ê bikin waris em ê bikin waris ev ê musted'ef li ser riyê erdê ev ê musted'ef li ser riyê erdê em ê wan bikin warisê erdê. A kelîma Rebbê te divê temam bû, me wisa kir yanî. Yanî me anî însanê musted'ef kir ser kir warisê serî erdê. A we temet kelîmetu Rabbike el-husna ala benû Îsraîle li ser benû Îsraîliya yanî wî sozê ku Rebbê alemê dabû gotibû ez ê we bikim warisê serî erdê ev emrê Xwedê hate cî. A bîma seberû bi sebeb ku sebir kirin we demmerna ma kana yesne'u Fir'ewn we qewmehu. Me xera kir ew tiştê ku çê kiribûn Fir'ewn û qewmê wî ji xanî û bînayî û qesra we ma kanû ye'rişûn û îca ji ara ewkê xwe mesela ji bexçê xwe û ji rezê xwe ku dabûn ser me erşa ewka me temamî anî xorê Rebbê alemê divê. We cawezna bi benî îsraîl el behre me çi kir? Me benû îsraîliya ji behrê derbas kir. Bila heta vira bes be.